Îro 40 roj li ser girtina endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Ebdurehman Apo ji aliyê çekdarên PYDê li devera Efrînê derbas dibin û heta niha çarenivîsa wî nehatiye diyarkirin. Li gor zanyariyên ARKê ji bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê ku Ebdurehman Apo di zîndanekî PYDê li nêzîkî gundê Me'rata yê Efrînê de ye û çekdarên PYDê nahêle tu kes seredana wî bike û rewşa wî ji nêzîk ve bibîne. Ebdurehman Apo di şeva 14ê Adarê de ji aliyê dewriyekî çekdarên PYDê ve li Efrînê ku navê xwe dikin Asayişa Rojava hatiye girtin û heta niha çarenivîsa wî nehatiye diyarkirin. Çekdarên PYDê di roja girtina Apo de soz ji malbata wî re dabûn ku ew ê piştî nîv demijmêrê vegere mala xwe, lê soza PYDê derew derket û heta niha Ebdurehman Apo girtiye û nevegeraya mala xwe û bi tometên cor bi cor tometbar kirine, wek gotina axaftinên xirab li ser rêveberiya wan di kanalên ragihandinê de û belavkirina nûçeyên nerast li ser siyaseta PYDê li Efrînê. Ji bilî girtina endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Ebdurehman Apo li Efrînê, gelek endam û alîgirên heman partiyê di zîndanên PYDê de ne û hîn cihên wan jî ne diyar in ku di çi zîndanê de ne. Wekû Ehmed Xelîl Sîno ku di 15ê meha nehan sala 2013an ji aliyê PYDê ve li Helebê hatiye girtin. Ehmed Osman Sîdo ku di 5ê meha 11an sala 2013an ji aliyê PYDê ve li Helebê hatiye girtin û hîn çarenivîsa wî nediyar e. Idrîs Îsmaîl Elo ku di 8ê meha 11an ya heman salê li Efrînê hatiye girtin. Felemez Resûl Osman ku di 10ê meha 10an ya sala 2015an ji aliyê PYDê ve girtiye û hîn çarenivîsa wî jî nediyar e. Cemal Şêx Îsmaîl Zade ku li Efrînê di 10ê meha 10an ya heman salê hatiye girtin. Zekî Mûsa Mûsa ku 1ê meha 12an ya 2015an ji aliyê PYDê ve li gundê Basilhaya yê Efrînê hatiye girtin. Rênas Ebdurehman ku PYDê di roja 7ê meha 1an ya îsal li Meydankê girtiye û heta niha çarenivîsa wî jî nediyar e. Çekdarên ku navê Asayişa Rojava li xwe dikin yên Partiya Yekîtiya Demokratîk ji bilî van girtiyên siyasî bi dehan ciwanên Kurd jî li devera Efrînê revandine û tevlî refên çekdarên xwe kirine û xistine beriyên herî pêşî yên şer de.